بسم الله الرحمن الرحیم. هشت آداره روژا ژن جیهان کتکار. روژا کولتیا ژنایە کافرە ئەمریکا ئەوروپای. دوێ ڕۆژێدا کۆمکوژی و قەتلیعاما گۆڵژنێ کردنە ئەول بکەدێ بۆ پیرەک مەجبوری عیش و کار کردنە و پەیرا گۆ وا شەوتاندنە فابریقەیەدا ji ber got dawa zêdebûna meaşê xwe kirine wê eybiya xwe veşêrin divê salê carekê roja jina ye. Pîreka got ji Îslamê dûrketî ji vê pêtê xapandin. Îslamê 1400 sal berê 1500 sal berê qedr û qîmet da jinê. û bila jin ne ketkar bê ne kolê debera û şirketa û insana bê. Li mala xwe heta nezewcandî bê bavê wê birayê wê mecbûrin wê xwedî bikin. Piştî got mêr kir xwedîkirina wê stûmêrê wê de ye. Vê bila jin xatûna mala xwe bê, dayîka zaroka bê û zilamê wê bênê ber destê wê. Ev e şerefa jinê. Ev ê got divê em dawa hiqûqê jinê dikin. Eger rast e bila jinê mecbûrî sibê heta êvarî ji zilamê xerîb re di şirketa de tekstîla de ji patrona re bila nekine û xulam û xizmetkar û kola. Avan kesê got em dawa mafê jinê dikin îro roja jina ye ka bila herin ber deriyê wa kerxana û fihûşxana got dewlet watê de difroşe û ser goştê wa pera qezenç dike, ser cinsellika wa pera qezenç dike bila herin wa pîreka ji wê de azad bikin. We dîtiye got rojekê van kesa van partiyê siyasî layîqê demokratê komûnîstê sosyalîst û dewletê layîq û demokrat çûne gotina em ê va pîreka ji vê derê ji vê fihûşê rizgar bikin. Ev tev xapandin e. Li cem va kesa qîmetê jinê rûtbûnê ye. Jin xwe rût bike li cem wa qîmet e. Lewra di reklamê xwe de, di filîmê xwe de, di qilîbê xwe de, di şerqî û kilamê xwe de wa ji xwe re tişîxulînin ser pişta wa pera qezenç dikin. Got narût bê pera qezenç nakin jê qîmetê jinê li cem wa tune ye. Azadiya jinê di Îslamê de ye. Şerefa jinê di Îslamê de ye. Ne tiştekî dîdê ye.